mebêj, ne lui dis pas, dengbêj, Dalida. Jira mebêj, demen ditine, gelek ezgiriyam, dema wina, tevjmin qariya, jira mebêj. Jidema jitere de axivim, li servi, har roj dixwînim, çend gotinin evînî. Yên jimara dişandin, jira mebêj. Her serê salê jêre me bêj, dibin berfa zivistanê jêre me bêj, çindî ez baz dam û min digot qey li wire. Bi tenê jêre bêj, ku dem ta demê ji tirsa şevê, ez diaxivîm ji wî re, li ser te jêre me bêj, jêre me bêj. Dema ji te xwest, ku tevlî salên dûrî dirêj, min ji bîr nekiriye ne dengê wî, ne şopa wî, ne şekirê wî, di nêv şîrê wî, ne jî çavên wî yên dikeniyan jêre mebêj. Ku hêjî jê hez dikim jêre mebêj. Tevlî ku gunehkar bû jêre mebêj. Ez lê dibûrînim ger li min vegere jêre mebêj. Bi tenê jêre bêj. Ku dem ta demê, dema tu digiriya di nîvê şevê, jêre de axivîm li ser te, bavê te lawê min jiyanek din dîtiye. Ji min bawer bike, vê tenê jêre nebêj. Van tiştên hanê wî gelek êşand jêre avake jêre bêj.